Guhdar û şopînerên me hêja da ku bêtir li ser van sizayên ku ji aliyê Wezareta Gencîneya Amerîkî ve derketî derbarê heşt berpirs in keyanên ser bi rejîma Sûriyê ve herwiha grûpeke çekdar ser bi opozisyona Sûriyê ve û berpirsê wê jî hatiye sepandin da ku bêtir vê mijarê ser biaxivin ma mêvandariya Abdullah Îmam berpirsê ragihandinê yê Şepêla Azadiya Kurdistanî kiriye. Mamosta tu bi xêr hatî Rêbaz News. Destpêkê de tu sepandina van biryaran li ser kesayet û keyanên ser rejîma Sûriyê ve ji aliyê Amerîka ve tu çawa dinirxînê? Wê çi bandor bi van biryar û sizayên nû wê çi biryar wê çi bandorê bike? Lê dema we baş, spas bo dawetkirine. Yanî bersiva vê pirsê di hundirê biryara Amerîkî bi xwe de jî heye hevek lê vegerin ku biryara derketî di vê derbarê de. Îngilîzî ev di sizaya Caesar de li derheqê van kesên ku tawanan di hundirê Sûriya de dikin tê wek îcraat me ji bo xurtkirina musaeleyê yanî ji van xeyanatan û van kesayetan re kesên ku yanî Miletê Sûrî wekî ezabekî, wek êşekê ji wan dibîne, ji teserufatê wan dibîne. Evna kesên ku tawanên şer kirine, tawanên li dijî mirovatiyê kirine ne tenê kes yanî ew aliyên ku pê girêdayî jî yanî qala heşt hefsan an girtîgehan tê, qala du mîlîşiyatan tê û qala hindek berpirsên wan hefsan û wan mîlîşiyatan jî tê. Ev kesna divê yanî werin sizakirin di çarçêweya yasaya Sêzer de. Yanî eva wek rêyeke, wek biryareke ji berê de Amerîka xwe re girtiye. Yanî berî heta berî sizaya Sêzer derkeve sala 2019 de dîsa karên Amerîkî, biryarine Amerîkî di vê yanî di vê pêvajoye de hebûn û niha berdewam e Amerîka li ser vê rêye. Amerîka li gorî biryara wan dibêje em dixwazin yanî rê li van bigirin û em kêm bikin êşa Sûriyan û em musaele yanî em kesên ku va tawanan dikin werin musaelekirin, werin dadgehkirin di pêşerojê de û em hewl bidin hêza wan kêm bikin û dora wan wek divê dorpêç bikin ji bo ku nikaribin zêdetir tawanan bikin. Hema wê çi tesîrê bike ye yanî tesîra wê du aliyê wê hene di baweriya min de. Yek li gorî ku heta di biryarê de jî hatiye yanî çi mumtelekat û çi mal û milkên wan kesan hene ên ku di hundirê Amerîka de ne yanî wilayetên Amerîkî yên Yekgirtû yan di destên kesne Amerîkî de ne yan di bin teserufê kesne Amerîkî de ne ev mal û milk têne em bêjin blokkirin yan têne cemdan têne sekinandin û her wiha çi keyanat yan şerîkat kampanî ên ku va kesên binavkirî 50% yan di jor de pişta wan tê de hebe ew jî yanî tê şemilkirin bi vê biryarê û her wiha çi muameleyên ku va ku kesên Amerîkî yan kesên di hundirê Amerîka de yan kesên di xîlalê Amerîka de bi va bi milk û ber yanî bi salihî milk û berjewendiyên van kesan û van aliyan dikin ew jî meşmûl in bi vê biryarê. Yanî wek tê wateya ku wek dorpêçkirinek diravî aborî ji van kesan û van keyanatan re. Bes ev tiştê yekser e, tiştê mubaşer e em dikarin bêjin. Tiştekî din wê were li ser va kesana yan van aliyana. Baş. Mamosta Abdullah min dixwest vê pirsê ji te bikim. Ji aliyê ji aliyê siyasî ve ev biryar ev sizayên nû ji aliyê siyasî ve wê çi bandorê di dosyaya Sûriyê de bike? Belê. Aniha ji nisbetê rejîma Sûrî ez bawer nakim tiştekî siyasî zêdetir were guhertin. Ji ber ku rejîma Sûrî yanî piştgiriya xwe ji Rûsya de werdigire û Îranê de jî û berdewam e di van yanî di peranîna van tawanan de û heta niha yanî tecawuz nekiriye bi hîç biryareke ne navdewletî û ne jî ê Amerîkî de û ez bawer dikim wê rewş wek xwe bimîne lê wê tengayî li dora wê zêdetir dibe. Tevî ew Cezayên Sêzer û ev biryarên nuh jî yanî roj bi roj dora wê pêşkirinê zêdetir dikin. Lê bi nisbetî kesên ku pê ve girêdayî. Berpirsên heşt girtîgehan eva wek nameyekê ji wan re û ji hevalên wan re yanî yên bi wan re kar dikin ji bo ku ew ne jî hesabê xwe bikin ku misteqbelê wan wek kes wek şexsî namîne ji ber ku dikevin bin xeterekê ana rojekê rejîm nemîne yan heta ji rejîmê werin înşiqaqkirin herin kîjan dewletê yanî pêşiya wan reş e misteqbelê wan tê xerabkirin. Ev nisbetî wan kesan e yanî divê tesîrekê li ser edayê wan û xeyrî wan jî. Ez dixwazim bêjim li ser ê Ehrar-i Şerqiyê. Ehrar-i Şerqiyê niha hate yanî xuyakirin ku tawanên şer kiriye û û kuştin kiriye û her wiha kesine DAIŞ jî di nav xwe de hewandine. Îcar ev grûpa, ev grûpê Ehrar-i Şerqiye hate naskirin êdî bi vî rengî her dewletek ku bixwaze piştgiriya vê grûpê bike êdî wê hezar hesabî bike û bi taybetî ez li ser Tirkiye dibêjim. Tirkiye êdî nema dikanê destê yarmetiyê dirêjî vê grûpê bike ji ber ku yanî Tirkiye wê hesab bike ji ji Emrîka wek bihêztirîn dewlet di cîhanê de û ne tenê we wek hevalbendekî Tirkiye di hilfê NATO de û û yanî acizkirina Emrîka ji ne tenê ji Tirkiye re ji hemî dewletan re jî problemeke mezin e. Ji ber vê ev grûpa êdî yanî wê were mehrûmkirine ji yarmetiyê û ji piştgiriya cîranan a îqlîmî û a navdewletî heger dewlet min dûr hebin ku yarmetiya wê wê dikin ew jî wê êdî hesaban bikin û wê nikaribin yarmetiya ji vê grûpê re berdewam bikin. Ev grûp bi rengî hêdî hêdî wê dawiya wê were ye. Bi rengekî ji rengan wê dawiya wê were yan wê xwe hel bike wê tevlî grûpeke din be yanî musteqbelê vê grûpê wek Ehrar Şerqiye nema û her wiha ew her du kesên ku serokên vê grûpê ne Ebû Hatim û Ebû Cafer her du jî yanî wek kes jî him ji wan re wek giraniyeke wek sizayeke şexsî ji wan re ye û him jî ji xeyrê wan re û ji grûpên din re ê ku wek tawanan dikin li deverê. Min dixwest vê pirsê jî bikim Mamosta Abdullah gelo. Û ew jî êdî hesaban bikin berî ku tawanan kar bikin. Mamosta Abdullah min dixwest vê pirsê jî bikim yanî êxistina grûpa çekdar ya bi navê Ehrar Şerqiyê Her wiha serkirdeyê ne Hatim Ebû Şeqra û serkirdeyekî din li di lîsteya sizayan de. Wê çi name çi name jî heye ji aliyê Amerîka ve her wiha wê çi bandorê li ser grûpên din bike yanî gelo dibe wekû nameyekê ji grûpên çekdar yên din re jî yên ser opozîsyona Sûriyê ve derbarê binpêkirinan ku têne kirin niha? Helbet, helbet wê wiha be. Yanî me min got berîgî tesîra vê biryarê li van her du kesan heye û û Û ev grûpna jî tu zanî ev grûpna yanî piraniya wan ji bo berjewendiyên xwe şexsî dixwazin yanî peran kom bikin, dixwazin yanî ev ku xelkê digirin û fidye ji xelkê dixwazin dawiya dawiyê yanî wek bazirganiyeke şer dikine. Belê. Dema ku sizayên bi rengî tên standin yanî evna êdî nikarin pêş de herin û wanî zêdetir bikin û ên li dora wan ên wek wan yanî ne tenê di Ehrar Şerqiyê de ew grûpê din jî Yanî wek nameyekê werdigirin ji van cizayên Amerîkî, êdî ew jî wê ser hesabî bikine berî ku tawanekê bikin. Ji ber vê yanî wê tesîrek li edaa wan hebe di pêşerojê de. Him Ehrar-i Şerqiyê, Ehrar-i Şerqiyê zaten wek min gotî te divê ku dawiya wê bê yanî pêşeroj jê re nemîne lê ê din divê ku hinekî li silûkê xwe vedigerin û yanî bi rengekî din kar dikin. Mamosta ta çi radeyê wê sizayên Amerîkî yên nû em bêjin fişarê li ser rejîma Sûriyê bikê? Yanî di baweriyên te de ev siza wê bandorekê bikin ku rejîma Sûriyê ber bi çareseriya siyasî ve herê li Sûriyê? Anha ev bû çend sal ne ev sizayana berdewam in ser heqê rejîma Sûriyê de. Lê rejîma Sûriyê yanî bi yarmetiya Rûsan û Îraniyan li ser nigê xwe sekiniye û heta niha berdewam e. Ev yarmetiya van her du layên navdewletî ez bawer nakim heta heta hetayê were berdewam kirin, yanî tesîr li aborî û berjewendiyên wan jî dibe û her wiha rejîma Sûriyê jî roj bi roj yanî dorpêçkirina li wê tengtir dibe û yanî îmkaniyatên wê madî kêmtir dibin. Heta yanî wê bigihê rojekê, wê bigihê dawiyekê ku êdî nema dikare berdewam bike û nema hevbendê wê jî kanin yanî yarmetkirina ji vê rejîmê re berdewam bikin. Ez nikarim bêjim wê di çend rojan de yan di çend heyvan de wek encamekê bibe ye ev stana encamê bidin lê di pêvajoya xwe ya dûr de. Bi tekîd wê encamekê bide ye û wê vê rejîmê bigihîne dawiya wê ye Rohaya. Mamosta Abdullah ta çi radeyê yanî ev sizayên Amerîkî wê bandora xwe hebin, karibin sînorekî ji binpêkirinên ku di dermafê mirovan de li Sûriyê bi giştî têne kirin, ta çi radeyê wê karibe sînorekî ji van binpêkirinan re deyne? Ev jî vedigerê ser kesên ku bi van tawanan radibin û aliyên ku bi van tawanan radibin û bi taybetî ew kesana ji ber ku ev sizana yanî bi dereceyekê tesîrê li berjewendiyên kesan dikin. Ev kesana ê ku hat ên ku hatine sizadankirin helbet yanî wê hesabê xwe bikin û êdî nema bikaribin berdewam bikin di karê xwe de û pêşeroja wan jî wek min gotî kete xeterê. Lê kesên din e li tenişta wan ew jî dibînin wek nameyekê ji wan re tê xuyakirin ku heger ew ew jî berdewam bikin di karanîna tawanan de, tawanên şer û tawanên dijî mirovatiyê, wê mesîrê wan yanî ew jî wê werin di pêşerojê de werin şemilkirin di biryarna wek vê biryarê de yanî ew jî wê werin sizakirin. Yanî her kes ji wana wê hesabê xwe bike û êdî di pêşerojê de çawa teserûf bike, çawa yanî di hundirê cîhazê xwe de, di hundirê grûpê xwe yî leşkerî de yan esayîşî de çawa bi xelkê girtî bi dest wan de re teserûfê bikin. Ev tesîreke ji vî rengî wê bike. Belê gelek spas Abdullah Îmam berpirsê ragihandinê yê Şepêla Azadiya Kurdistanî got mêvanê Rêbaz News bûyî. Gelek spas li ser beşdariya te mamosta.